Diyar dema te xweş be. Diyar zêde em dirêj nakin. Li gel te bi çi rengî ye? Nerîna xelkê çi ye? Çi dibêjin xelk? Yanî rastî jî eveya bandorê li her kesî dike. Ne tenê li cotkaran dike. Li kesên dikandar dike, li kesê karker dike, li kesê ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê hema em dikarin bêjin piraniya malbatan xwe dispêrin çandiniyê. Îcar rewş li gel te çawa ye? Keremik diyar. Weşan Bateyê. Bila rast baş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî anî ser ziman yanî ev rewş ne tenê bandorê li kesekî du kesan dike. Bandorê li seranserî herêmên weke Rojavayê Kurdistanê weke parêzgeha Hesekê û parêzgeha Reqe û Dêra Zorê ev her sê parêzgehê bi taybet ku îtîmada we yekser li ser çandinî ne. Lewra ku ev sehra ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve Hatiye eyarkirin ku 4 600 000 rê Sûrî rastî jî ne bi dilê ne cotkaran e, ne bi dilê herêmên weke weke me niha behsê kir Rojavayê Kurdistanê û parêzgeha Hesekê û Reqayê û Dêra Zorê weke hûn zanin ji roja ku ev ser hatiye eyarkirin ji wê rojê ve bi rojane çalakî têne darxistin ji bo şermezarkirina buhayên genimî ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hatine eyarkirin. Lewra rastî jî aras ev tişte dê bandorê neyînî li yekser li sokê bike. Her tişt pê ve bi çandinî ve girêdayê ne. Cotkar dibêjin ev çend roj e em li nav cotkaran digerin rastî jî dibêjin ku ev sera ku hatiye eyarkirin ne têra mazotê dike, ne têra semadê dike, ne têra ku ev ev heqê ev heqê me lê serif kirî têra tiştekî nake rastî jî. Lewra banga lezgîn li saziyên peywendîdar, li saziyên eleqedar dikin yê ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve ev ser eyar kirine dibêjin ku bi awayekî yekser li vê serê vegerin û serekî bi dilê cotkaran were dayîn a rast. Xwe niha rastî jî li nava bazara di bajarê di Dêrikê de mirov bigere rastî jî tu kes bi vê serê ne razî ye. Her kes bang li saziyên hikûmeta demkî ya Şamê dikin dibêjin ku pêwîst e li vê serê vegerin û serekî bi dilê cotkar e li gorî demê deynin. Wek ku em zanin sala borî jî a rast salekî hişkesalî bû, tu berhem tune bû, ne berhemên avî ne berhemên seqî. Lewra rastî tedayîkî gelekî mezin li cotkaran hat. Hêviya cotkaran ew bû ku vê sala ku niha em tê de sala 2026an ev sala xêr û bêr ya ku Xwedê Teala gelekî xêr da, gelekî baran hat. Hêviya cotkaran ew bû ku serekî bi dilê wan jî li were tayînkirin ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve. Lê rastî jî ev sera ku hatiye dayîn niha 4 600 000 Sûrî ne bi dilê cotkaran e. Bi rojane çalakî têne darxistin çalakiyên şermezarkirina ev ê sera ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hatiye dayîn. Aras ez ê bi dê rastî peyama felehekê bikirim, cotkarekî bigirim yê ku li bajarê Dêrekê dimîne rastî bi dehên çuwalên erdên hene er çandina îsal berê ji dema te baş be. Me niha behsê kir ku hikûmeta demkî ya Şamê ev sera danî 4 600 000. Bi dilê we yan na? Bi rastî ne dilê kesekî ye. Tu zanî weke hûn dizanin ino herêma me herêmekî zîraî ye. Bêhtirî xwe, pêdiviyê xwe, tiştê xwe yê malê hemî mûsim heta mûsim li ser vê zîraetê ve girêdayê. Wek em bi rastî jî cotkar hemû matmayî man ku ino ev sih û sê sint bi rastî têra tiştekî nake. Yanî wek wek te dibêjî mesela tov e, semad e, felahet e, derman e. Bi rastî ser mêrkê cotkar wek em jî cotkar in, cotkarê vê herêmê ne. Têra pêdiviyê ku îro me kirî di vê erdê de têrê nake. Yanî em em ê ji berîka xwe jî deynin. Bi rastî hinek geleka meselen erê îsal hinekî baran hebû be ji berî baranê jî avek di do dan vî dexlî vê zadî û mazot jî îsal biha bû û nirxê dolar jî biha ye. Îro em dibînin hikmeta demikî ku ev sera ku îro deynayî bi rastî kesek neradiye û wek dibînin rojane çalakî jî tên derxistin lê gerek hikmeta demikî li xwe vegerê û yanî bi rastî divê 60 û banî de bê. 60 û banî de yanî 65 yanî hinekî baş e. Gorî wek em dibînin di cîhanê hemiyê de nirxê dolar biha bûye, borsa bilind bûye. Têra însanê cotkar nake. Dibînî av îro em delavê îdê de ne. Her tişt biha bûye. Dibînî tu bijî qe ne delavê îdê. Sûk val e, cimûdek he, rikûdek he. Ji ber çi? Ji ber ku wek gotî nirxê dolar hem biha bûye û hem alem xwe hêviya xwe bi mûsim ve girêdayî bî. Mûsim jî ev e beravêtî bi rastî yanî su û sê sin. Ew însanê mêrkê feleh wê ji berîka xwe deynin. Gelek xort û qîz li hêviya vî mûsimî ne. Gelek kesên ku bazirganî li ser pişta vî mûsimî kirîn dibînî îro têra wê nake. Yanî bi rastî jî têrê nake. Ser çava ero ser. Gelekî bi xêr. Belê Aras peyama cotkarên bajarê Dêrikê bi vî rengê dibêje ku ev ser qet ne bi dilê me pêwîst e bi awayekî lezgîn hikûmeta demkî ya Şamê li vê biryarê vegere û biryarekî nuh derxe ku ev serekî nuh li ser genim dane ku bi dilê cotkaran be, bi dilên xwediyê kedê be, bi dilên cotkarên Herêma Rojavayê Kurdistanê û parêzgehên Hesekê û Reqayê û Dêra Zorê be ku wek me jî behsê kirî ev her sê parêzgehe îtîmada we yekser li ser çandiniyê. Her wekî dibêjin jî Aras ku di sala îsal de û di vê rewşên di vê rewşê ku em tê de derbas dibin aliyê bazirganiyê ku her tişt biha bûye, Pêwîst e rastî jî Aras herî kêm derdora 50 heta 60 sentan li ser genim were dayîn yanî mirov dikare bêje derdora 5 heta 6 milyonên Sûrî li ser ton were danîn ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve heta ku xesareta va cotkaran heta ku piçekî barên va cotkaran di vên demên ji va çend salên dawî de ku em tê de derbas dibin rewşekî hişkesalî jî heye rastî mirov bîne ser ziman heta ku piçekî barê va bazirganan va cotkaran biborîne sivik bibe, piçekî barê wan sivik bibe, pêwîst e ji 5 heta 6 milyonên Sûrî li ser tona genim îsal were dayîn heta ku barên wan sivik bike. Me behsê kir jî rastî sala borî salekî hişkesalî bû, tu berhem tune bû li seranserê Rojavayê Kurdistanê, ne berhemên avî ne berhemên seqî rastî jî. Lewra cotkar par gelekî xisar bûn, îsal rastî hêvî dikin ku xisara wê ya par piçekî biewdê, Lê vê biryara hikûmeta demkî ya Şamê dîsa her tişt weke cotkar e niha ji me re gotî li bin goyê hevdu dan. Ev sala îsal ya bi xêr û bêr ya xêr û bêra wê gelekî tejî bû li bin goyê hevdu da dîsa rastî jî araz û ti xêra wê nehişt. Lewra dibêjin ku heger hikûmeta demkî ya Şamê ji vê biryarê venegere biryarekî nuh dernexe dibê ku çalakiyên berferehtir li parêzgehên Hesekê û Reqe û Dêra Zorê bi rojane were dayîn heta ku ev ser were guhertin heta ku Serekî nuh bi dilê wan ji wan re were dayîn. Her wekî rastî jî a resme cotkar duh jî dîtin cotkara digotin ku heger ev rewşa ve sera dewam bike hikûmeta demkî ji sera xwe venegere em îsal genemê xwe nadin hikûmeta demkî ya Şamê û sala were de em tu berhema naçînin û em ê dev ji çandiniyê berdin. Peyama cotkaran diyar e dibêjin ku pêwîst e bi lezgîn saziyên eleqedarî girêdayîn hikûmeta demkî ya Şamê li vê biryarê vegerin biryarekî bi dilê cotkaran deynin. Belê. Diyar beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Dixwazim wê yekê nas bikim. Tevgera li sûka yan jî li bazara Dêrikê bi çi rengî ye niha li gor li pişte diyar dibe tevgereke wisa zêde tune ye. Çima? Belê Aras wekû niha jî me re anî ser ziman kesê ku me hevdîtin pê re kirî ji vêr ji ber va rewşên bihabûna hemû madeyên weke em bijin sotemeniyê mazot biha bûye tiştên xizmetguzariyê tiştên xwarinê hemû mewad hemû kelûpelên xwarin jî biha bûne û evê evê se'ra nuh ya genim dehqat barên welatiyan bilind kir û balê wan xirabtir kir. Lewra rastî jî Aras wek em zanin Îda Haciya jî li pêşiya me ye. Her sal di vê demê de li herekekekî gelekî mezin li soka bajarê Dêrikê peyda dibû. Lê îsal ji ber vê bilindbûna her tiştê kelûpelên xwarinê, mawadên sotemenî weke mazotê, evê se'ra nuh ye ku hikûmeta demkî a Şamê li ser genim danî balê barê welatiyan dehqat bilind kiriye. Lewra rastî jî Aras wek ku li paş me jî diyar dibe zêde lev û tevger li bazara bajarê Dêrikê îsal peyda nabe. Rastî jî ya herî sereke ew e ku ev sîstema gumrikê ya nuh ya ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve li her du deriyên Sêmalge û deriyên Siwîdiyê El-Welîd hatiye sepandin, ev jî rastî bandorekî neyînî wek ku me carê di tevlîbûnê xwe de me behsê kir ku ev sîstema gumrigê ya ku bi dehqat hatiye bilindkirin rastî jî aras yanî tona sebzeyan berî niha heştî du heştî bilmî lê diket îsal bi gorî vî sîstema nuh ya gumrigê derdora 3000 heta 7000 li ser hatiye sepandin. Lewra ev jî bandonekî bandorekî neyînî li soka bajarê Dêrikê kiriye ku her tişt bilind bûne, keloperên xwarinê, keloperên her tiştan heta bi cil jî rastî jî araz hatine bilindkirin. Lewra di vê êdî de zêde lev û tevgereke li bajara li bazara bajara Dêrikê peyda nabe ji ber va vê bilindbûna her tiştan ji xwe Axîr ji axîr tişt jî ji vê se'ra nuh ya ku hikûmeka hikûmeta demkî ya Şamê se'ra genim danî bi çar 4 milyon û 600 hezarê Sûrî dehqat barên welatiyan bilindtir kir û barê wan ewtir kir. Lewra Aras ji ber vê çendê rastî jî yanî niha zêde hereket lev û tevger li sûkê peyda nabe ya sereke ew e ku her tişt bilind bûne ji ber vê yekê. Belê. Gelek spas nûçeganê me Diyar Hesam ji bona kê parvekirina van agahiyên dawî ji. Bajarê Dêrikê tu li gel me hazir bû bawekî zindî.